Dem baş bînerên hêja û xoştêvî, bînerên Badînan Sat, bînerên êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û du ji bo pêşkeşkirina bernamê heweya rojane êvara Badînan. Bîneran ew bi xwe em bêjîn di roja pêncşembê de ew roje bû ku em bêjîn roja vekiriya bernameyê bîtin, hîn peywendiya bi me bikin û digel me baxivin sebaret ku ew babetê tîte gengeşekin. Lê ji ber ku roja pêncşembî mêvanek dê amade bî digel me û ewî jî tenê ew roje hebû, lewma me babetê xwe em bêjîn veguhast bû evrûke ku em evrûke bikeyne roja bînera vegirêdaye û babetê vekirî. Bo evrûke jî û pitir xizmetkirina hewe, pitir xizmetkirina teva xelkê me, wergirtina bîr û boçûnên cuda cuda û em bêjîn bo wê dengê me bigehîtin û rengê me bigehîte xelkekê bigehîte layanên peywendîdar. Evrûke me babetek amade kiriye ku me divêtin em behs bikeyn û ya ji min ve belkû li ser ezmanê gelekê ji me bîtin ev babete ew jî Giraniya bazarî, erê bazar di meha Remezanê de çi lê têtin? Nêzîkbûna cejnê de bazar çi lê têtin? Erê gelek em bêjîn giran bît yan erzan bît xelk bînin ku eve meha xêrê ye û meha bereketê ye dê bazarî erzan ken û dê tiştê xwe kel û pela erzan ken yan em bêjîn wekî xût mînîtin? Egerên giraniya bazarî bo çi vedigerin? Erê layanên peywendîdar çi rol û çi ergê xwe dibînin dema ku dibînin fi'len bînin dukandarekê yan bazarekê tiştek zêdeyî bihayê xwe tête firotin û serederî digel xelkî tête kirin. Ev e babetê me ye ku me gotî dê piçek serar çime ve ku me gotî dê behsê giraniya bazarê keyn erê bazar giran bît yan erzan bît xelkî bi xwe bi delîve dîtiye ku meha Remezanê de xêrê bikin erzan ken yan jî em bêjîn giran ken bi xwe bi delîve dîtiye delîveyeka bazirganiyê û çendîn em bêjîn boçûnên dijî dihêne wergirtin rolê layanên peywendîdar em bêjîn çareserkirina vê qonaxê de rolê Mamostayên ayînî li ser mînbera bo xelkekê bête em bêjîn diyar kirin ku meha Remezanê meha xêr û bereketê ye, ne meha hindê ye ku bazirganiyeka girantir mirov bi xwe bi keys bînîtin vê mehê. Rolê ragihandinê bila em wê jî ji bîr nekin ragihandinê çi rolek hebûye di hişyarkirina civakî de bo wê yekê em bêjîn serederiyeka durist digel ê ku dibête kirin çinku ez bêjim giranî her dê zerara li me bîtin û çi tiştekê dîne. Ev babete dê evrûk ê te gengeşe kirin. Wekû her car ez dibêjim, kes vêrê mêvan nîne evrûke, tinê hîn nebin, dê peywendiyên hewe hêne wergirtin sebaret babetê me yê evrûke. Hêviya min ew e ev babetê bi dilê hewe bîtin û bibîte cihê mifay. Dibêjime hewe hîn li şên pirêka wan jimara ewên serşaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin û rastewxo her têbîniyek û em bêjîn amojgariyeka hewe hebîtin yan em bêjîn her tiştekê hewe bi çavê xwe dîtbîtin bête gotin û aşkirakirin bo wê yekê xelkek mifay û îstîfadeyî jê werbigirîtin. Hînî şên rêka we jimara peywendiyê me bikin û hîviya min ew e em bi babetî dernekevîn bo wê yekê pitir xizmeta babetî bête kirin, pitir xizmeta gişt texên civakî bête kirin. Hînî digel me bin em dê çi bin çîne vê navbirê paşî dê vegerîne ve stûdyoyê bo wê yekê temametiyê bernameyê xwe bideyn. Gel me bin em jî digel heweyne. Rêkên berhem înana keristekê. Bernameyê Şakar her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Çawaniya çandin û çavdana gul û gulzaran, daneniya sîna gulan û sexbîrkirina wan di malan de. Bernamê Şangul hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê bînerê hêja em vegerewne ve stûdyoyê bo temamîdan bi bernamê me êvara badînan ku me amaje pê çendê kir dê babet li ser giraniya bazarê bîtin û serederîkirina dukandara serederîkirina bazirgana gel xelkekê û serederîkirina xelkî jî Di heman dem de di gel dukandar û kirîna kel û pela de xelkek çawa ev vî ergê radibîtin û heman dem de çawa em dê şêyn gazindaxwe gehînne layenên peywendîdar. Erê xelkê me heta vê gavê zanîtin ku me cihek heye ku dibêjinê çavdêriya bazirganî yan çavdêriya zêrevaniya bazirganî ya şin ve navekê hosta ye. Çawa erê xelkê me zanîtin ku cihekê hostayê hey û dê çawa xwe gehînne vî cihî, erê fi'len te delîl hebîtin ku belê filan cihî tiştê giran kirî an em bêjîn zêdetir li hecmê wî si'ir ya dane ser yan jî em bêjîn tenê em dê axivîn û bes ez dê bêjime te, tu dê bêjiye min, ez dê bêjime êdî wela tiştê giran bû yê giran bûy lê me negihande kesê. Di heman dem de ew cihe çawa dê zanin? Erê tenê dêt mala xwe ve yan em bêjîn dam û dezgeha ve rûnne xarê û guhê xwe dene gotinê di xelkî ku xelkek bazarê dosta dibêjît yan ew jî dê çin di heman dem de lê gerin ka bizanin erê fi'len tişt giran bûye yan em bêjîn eve tenê gotinên cadê ne. Em nabêjîn tişt giran bû bes em dibêjîn çawa giran bîtin yan dê çawa em bêjîn serederî gel hête kirin dema tiştekê wisa rû didin. Wekî me gotî em dê peywendiyên hewe wergirîn, em dê berev peywendiya ve çîn ji vêrê wê ve. Rêman. Kak Rêman. Belê bira çawa li baş e? Serçavên min demê te baş kak Rêman. Xwedê ji te razî be, sax be memnûn ez destxweşiyê bernameya dikim. Zor zor sipas bo te fermo kekê min. Bira me got yanê piştê di Remezanê de tiştên giran kirinê li van meselen bajarê di nav sîkê de niza xelkek feqîr e û. Belê. Yanî dest xelk dest kurt e tengav e yanî hemî wexta di wextê Remezanê de giran bi wextê eyda de giran bi hefla de giran bi Belê. çûne dî vî babetî nayê kirin. Belê kak Rêman erê em bêjîn def hewe Zaxo çinku em bêjîn wekû derwazê ye wêrê tişt ewilî tête Zaxo paşî bo rexê Dihûkê û belkû bo gelek cihên dî çît. Erê ferqiyekê tu dibînî navbeyna Dihûkê û Zaxo yan em bêjîn wekî êke yan girantir e? Xwedê bira ew xwe ew xwe viya bid vêrê ji hemî erdo erzantir be çunku Belê. wekî dergehê ser sinûr ye. Belê. Ew xwe vêrê vêrê ji cihê dî girantir tê di hesabê her dikane her dikandarek keyfa xwe difiroşe. Belê. Kak Rêman erê tu dizanî ku cihek heye em bêjîn evrûke çavdêriya tiştên giran diketin yan dikana yan her cihek tu zanî ku evrûke layenekî peywendîdar vêrê ve em bêjîn girêdayî heye? Xwedê bira me çi tiştî di wisa nedîne. Yanî eger em biçin çi dikanek çi dikandarek me nedîte hatî sizadanê an dikanek hatî girtinê ji ber giraniya bihayî ev tiştî di wisa nehatine kirinê sîgaza xwe de. Eger di gavê Tirkiye hema hemî ciha wisa ne. Hema tu çi cihê Tirkiyê ev e dê bijî pindê ye yê dî pindê firoşit her yekî keyfa xwe firoşit. Yanî cihekê tehdîd nehate kirinê bijît ev tişta heta hindê nayê zêdetir nayê firotinê. Belê, ev e tu dibînî erê îlla ku êkse serê mirovî bî bêşte mirovî pindê firoşeyan vê zamîrê mirovî bi xwe kar biketin bo yê çendê mirov zamîrê xwe wijdana xwe bi kar bînîtin faydeyê dê kem lê ta radeyekê. Xwedê bira vanê ew ser zamîrê mirovî jî dimîne dest xwe eger layenê peywendîdar jî dîvçûnê dîv bikin yanî kesek neşê pêş hedê xwe biborite heke carekî duwa sizayî Bide ber hindeka kesî dî neşê çavil wana. Zor zor çane kak Rêman zor zor supas bo te. Fi'len wisa ye em bêjîn sizadan jî belku paşveçûnek lê hebît lê destpêk û dîmayîka jî vêtin mirovî jî zamîrek hebîtin. Deyka eya dît gel me. Çawanî başî? Ser çavên min fermû. Remezana bi xêr û xweşî be inşallah. Ya te jî bi xêr û xweşî zor zor supas. Fermû. Ser razî bim. Seberat babetî bawer bike hema sal bo salê tişt girantir e. Belê. Û çi çavdêrî nîne û çi dîvçongo nîne. Yanî Meselen efsane. gavê wez'ê vê gavê gelekê nexweş e. Ne meaş e, ne şole ne çi ye. Yanî Lazim e efsane dikandar viya karî ba kar bike. Ev sale ez bêjim viya ba pitir çavdêriyeka dî heba çinku wez'ê aborî yê teva xelkî belku yê lawaz bûy. Ez bêjim viya ba pitir çavdêrî heba enî bazirgane dema tînî tu li destpêkê û heta tê te dikandarî û heta tê te yê gerekî jî daimî enî viya ba çavdêriyeka çirtir li ser heba yan ne wisa? Belê wala ça bes ev qet nîne çavdêrî û ne misaede heye ne halîkarî heye ne dilpêveyîn heye hema çi tişt nîne. Belê erê tu dibînî. Bar kenike gelek xelkî hetî mala çilik bi eyalê xwe nekiriye ji ber wez'ê wan a. Belê erê tu dibînî eve ser kê em bêjîn diristayî ferz e erê ragehandinê neşiya bo xelkî diristayî diyar ket Ku em bêjîn vê hemî kesib karê xwe ra bêt yan jî eve wijdanê şûl nekiriye yan jî ewê vî karî diketin diristayî karê xwe nekiriye. Xwedê ama her kesek yê yê berpirs e. Mixewil e em bêjîn. Ragihandinê ragihandinê erkê xwe yê hey. Belê. Hikmetê erkê xwe yê hey. Dikandarî û zamîr û wijdana xwe lazim e. Belê. Tu li Zaxoyî tu dibînî ferqiyeka bazarî heye li navbeyna Zaxo û Duhok? Xwedê pîçek, kêm, ne gelek. Yanî dev hewe erzantir e? Kêm, pas ne gelek cêwazî ne bes kêm, pîçek çêtir e ji Duhokê. Belê, zor zor supas bo te hêviya min hewe em hemî zamîrê xwe bideyne şûlî û sere deriyê digel em bêjîn rojên wisa yên xêr û bereketê bîn. Zor zor supas bo te Xwedê gul dengê te bîtin. Narîn digel me. Narîn demê te baş? Alo. Elo demê te baş? Çawanî başî Seyda? Ser serê min zor spas fermo. Ramazana te pîroz bê. Pîroztir zor zor spas bo te Narîn kerem ke. Alo. Min haş te heye Narîn xar dengê te gelek xweşî tê te min kerem ke. Elo. Elo dengê te tête min Narîn xan. Nizanim zora kontrolî. Dengê te têt Narîn. Elo. Peywendiya Narînê nema digel me. Diyar ka dengê me negehiştiyê egerekê çawa bû çinku dengê wê gelek xweş tate def me. Em dê Senoyê wergirîn. Seno. Hêviya min ew e Narîn bişêt dubare peywendî me biket. Sena dem baş? Elo. Elo dem baş Sena? Çawanî bira başî? Serçavê min zor zor spas tu başî? Ez te re dixwazim serkeftinê bi te bername te dixwazim. Zor zor spas sena kerem ke. Belê babetê te ser giraniya tişta ye bene? Belê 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 tu dibînî giran bûye tu dibînî giran nebûye tu dibînî xelk em bêjîn wijdan û zamîrê xwe dide şûlî tu bînî layenê peywendîdar karê xwe diristayî kiriye û em bêjîn sîk welê kiriye bazar welê kiriye ku her êk wekî berî remezanê kar biketin. Bele, rastî tişt gelekî giran kirî, rastî tişt gelekî giran e. Vet em hemî xelk harî kar bin gel êkî du. Êkî heyî feqîr e pê çênabît bikirîtin, êkî heyî pê çêbîtin. Vêt em pê feqîrî pê zengînî venekin rastî. Yani vê dê peywendîdar jî harî kar bin gel xelkekî du êşê tiştekî dest xwe bînit rastî. Belê. Sena tu çûye bazarî te tiştek kiriye? Ne bi xwe dest neçûme. Eger çi bû yanî tu neçûyî biradera gotiye te giran e yan em bêjîn hema gotinek çêbûye giran e? Ne bi xwe dema mirovî hemî hemî Remezana tişt giran e ne bi tenê vê Remezanê rastî hemî tişt giran in. Belê erê dema mirov em bêjîn cihekê dibînît fiilen tiştê wê giran e ya fer ew nîne mirov biçîte layenekê peywendîdar em bêjîn ka kîrê ye mirov biçît em bêjîn şikayetê lê biket gazinda xwe bigehîn tê ne bi tenê em bêjîn mirov bêjte heval û dost û biradere wela giran bû e wela giran bû min şûle pey ne êdî şûle pey ne tu nabînî vê civak jî em bêjîn harîkar bît heta wisa çênebît. Belê rastî vê ten hemî harî kar bîn ger êk û du dayê şêv tiştekî bi dest xwe ve bîn. Mesela li wê gereke giran e êkî hey çi nabît bikire êkî hey dê pê çi bît bikirît. Çikî vê ten hemî harî kar bîn ger êk û du cê pevendîdar jî harî kar bin ger xelkekê ne. Zanê da xelkekê tiştekî eger çikî rastî muasanet xweşin û şol nîne kesek hey pê çi nabît. Belê Sena heger em bêjîn markêteka nêzîkî em bêjîn malê me ye ya min e ya te ye û em zanîn fiilen tiştê vê giran e. Tu bêjî kesek hebît gerekê de biçîtin Em bêjîn şikayetê lê biket bêjtin wela eve tiştî giran firoşît. Belê ev rastî bê mirov tiştek hoyî kar bin ger xelkî yanî bi mesela mirov tiştekî heye yê giran e an mesela dê tiştê giran ke yan tê me dê wî ser ve çîtin an tê xwe bîl dikanî bila misada xelkê ke da xelk hî şêt wî tiştî bi xwe bikirîtin. Zor zor cane sena zor zor supas bo te. Kak Mehmûd demê te baş. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekat. Fermo bira. Seyda çawanî baş î? Ser serê min gelek baş im. Seyda ye hey tiştê erzan ye hey tiştê giran. Belê. Bila mirov neşte yê erdê û erdê tiştê giran. Belê. Tu bihara pitir çawa dibînî kak Mehmûd? Seyda ez ê çime gele dikana. Tiştê giran bû min ê serê çime dikana gadî. Belê. Em bêjîm giştî. Giştî jî em diyar kirin yani ji ber vê diyar kirin Seyda ev hicre da çêbûy mesela Şmîse, Sûriye ev jî nuqsan e Seyda. Belê. Tabîî em bêjîn hatina hinde xelkê dî me bi xwe bi delîve dît ku em tişta giran firoşînê. Inê delîve heke êke heye wijdan me bîte hilbişnî vê hikme xwe te faras kerden xweyîne bi kar bînî. Belê kak Mehmûd. Em bêjîm giştî kekê min. Tu dibînî bazarî em bêjîn çi bi hatina ev penabera bît, çi bi hatina hîva Remezanê bît, hatina cejna pîroz bît. Tu bînî bi giştî me bazar giran kiriye yan ne? Ez behsê dikanekê duwayan deha nakem. Bi giştî tişt giran bûye yan ne? Giştî seyda. Ez çim bijî mesela çi bî nîv nîv bî çi bî bara pir giran bî an wekî xwe bijî hinda erda ê hemî yê xwe cih nîne ku hemî wekî yek e. Bes ev e çekî ez dibêjim bo xelkê me xeleka. Yanî nan çi bîtin em gele îsraf dikin îsraf jî nuqteke reîsîye seyda xwe îslamedî de nan çi bîtin em gele îsraf dikin xwe pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heke em ser behrê bî heke em gele îsraf dikin. Ez gel te me îsraf jî egerekê mezin e. Eyda Eyda heca jî dê tilga çirê te ve. Belê. Yanî ez bêjim ser mesela îsrafê eger tu biçiye ser xwarina fitarê ya her êkî ji me belkû dê gelek xwarina tê de bînî. Ev e dê bîte egerekê giranî. Em jî rexnê li xwe bigrîn. Rast. Belê. Îslohekê dî ve kak Mehmûd. Kak Mehmûd. Erê tu dibînî êkê ji me cir'et daye xwe, êkê ji me yan em bêjîn gelekê ji me ku bêjtê belê ev ciheyê giran e, ez qebîl nakem. Me cir'et nedaye xwe seyda, cir'et van çi ye, eşîretvanî û mirov mirovvanî diyar e û ma mişûle te û paşî. Ev e nabîte hel ya ne wisa? Paşî nabîte hel seyda, bes mirovê min e xidanê zêr ber dikanê ez çi lê dikem. Wê. Belê. Rast e. Ev e kêşa me ye. Xwezî ev tişte neba. Zor zor spas. Zor zor spas bi te kak Mehmûd peyvê ten gelek cihê xwe dane destên te xweş. Rêbaz bû digel me. Kak Rêbaz dem baş. Merheba. Ser çavîd min. Dest xweşiyê te bername dikim bernamekî serketî ye. Zor zor spas bo te pişikdariya hewe serkeftî. Çavdêriya bazarê neket bazar dê bi giranî Delîve bînîn, giraniyê delîve bînîtin. Belê. Berî nike te pisyarek ji senaxanekê çêrodizê. Belê. Te gotî em heke şikayetê bikin an nerazîbûna xwe diyar bikin hema eve pisyar bo te. Belê. Em gaz da xwe ji kê bikin? Me kî heye? Belê. Niha min her ew pisyare jî kir. Heta vê gavê belku em nizanîn me cihek heye em bêjîn çavdêriya bazirganî. Kak Rênas, Rêbaz. Rast e. Me cihek Rêbaz em Gerdê. nizanîn yanî em nizanîn em nizanîn cihekê hey belê bêjne vê rêveberiya çavdêriya bazirganî yan hoba çavdêriya bazirganî li parêzgeha Dihukê beşên xwe hene çavdêriyê lê diketin em bêjîn dê tu gazinda xwe me tenê me gotiye êk û du mişkîla me aha eve ye yanî em Zor rast wextê e. gazindê Ê li dikeyn vêre em vêre em naçîn berê xwe gazinda xwe deynin. bigehînine Hemî layanê pêk ve peywendî. hevalê dêkin seyda. Belê. Hemî pêk ve harîkar in û hemî pêk ve hevalê dêkin. Em gaz lê bikin dê her bo me zivrî te ve. An dê xeletî her bo me zivrî te ve ku dibêjin qoçana digel kevrî ye. Belê. Bes. Vêca çêdibît min an te an êke dî çêdibît me pê çêbibîtin. Bes hejarê te yên feqîrê te yên em berê xwe nadeyne û layê xwarinê bigire, layê libêsî bigire, layê cilka bigire bo her tiştekê bîtin. Pêdiviyê jiyanê hemî. Belê. Bes tu bawer kî va zirûfa ez bêjim xelk teqrîben teqrîben hemiyê wekî êk lêkirî pîçekê yan ne wisa e? Heke welê nehat bî jî tirseka di peyda bû. A belê yanî. Wan ne porê xwe serif kerdin. Rast e. Îcar li vêre divê demahî pêk ve harîkar bîn û ragihandin jî rolekê berçav heye di nav xelkî de. Belê. Ragihandin mamostayê ayînî. Di dijayetiya vê çendê bikin. Belê. Êdbî din berê neke min hevalek hebû li Panorama. Belê. Min gotê hewe çê xwe bi çend deyne heciye yê çû hecê sîn xwar gotê qet'e 16 dolar a. Her qet'e ya ka bû ne meqûl e. Gotê vê gavê ew firoşte min û te yê dî dî 50 hezar a. Maşallah. Ev ê çû hecê. Vê re divê din reqabeteka xwe ser hebît berî çendeke parêzgehê Dihokê yê nî çi bû gumilkê tişk û waran bo me behsê reqabetê dike ya sehê. Ew feqîrin gelek di hêkeke ma dê wê ser ve çû. Bes tu nihê bûn bi siyarasîkê bike ka bû yeke bi çês hizara, qemîseke bi 50 hizara. Belê. Zor zor cane kak Rêbaz peyvê te gelek cê xwe de bîn. Fiilen vê te em hemî harîkar bîn gelêk. Wey gotî ew nemînît ku filan ev ê min ew yê diyê filan kesî ye. Kak Hişyar demê te baş. Kak Hişyar. Kak Hişyar. Alo. Alo kak Hişyar dem baş. Kak Hişyar fermo. Belê peywendiya kak Hişyarî nema digel me. Em bêjîn va biraderên têlefon kirîn nêzîkî hefteşt peywendiya heta vê gavê hemiya boçûna we ew bûe ez bêjim zorbeya belkû wekû êk bîtin. Zorbeya we em bêjîn bila mirovî zamîr hebîtin, bila mirov ê girtî bîtin. Em we bêjîn, yanî wekî em bêjîn meseleka Kurdî heyî dibêjin em bêjîn bes em napêjîn. Xwezî em hemî û sedgelêk bîn û em hemî êk dest û êk dil kar keyn çinku wekû gelek biradera jî gotî baş e ma ez tiştî demekê kê biyaniye. Kak Şêrwan. Kak Şêrwan. Demê te baş kak Şêrwan. Serçavê min fermo bira. Baştir serçavê min fermo. Xwedê te razî be. Te min ev babetê de gelek cihê xwe de. Zor spas fermo bira. Ser giraniya bazarî. Belê. Bi rastî tiştê bi cîka nikirşiyê mezin a girantirê lê hatî. We. Gazinda wê jî gelek tê te kirin rast. Her dikanek şiklek e. Belê. Çi reqabet ser nîne. Belê. Camî dorê ji hikmetê çareseriyekê bi me bibîne. Belê. Erê boçî em bêjîn kak Şêrwan hikmet tenê. Erê ma ne em bêjîn wext e. Me destpêkê gotî teqdîma bernameyê de me gotî ev e heyva xêra ye. Tu dibînî hindeka bi xwe dîtiye heyva bazirganiyê ye heyva çi? Nike muşkile herî ki keyfa xwe difiroşitin. Belê. Dê herî ki destî tê dêgê dê min tiştê giranî nanî ew ê dî ew xwe wasan yeke reqabet ser bi tem yek yani firoşin ew jî bêgirî bêgirî ya şimive. Belê. Gev hemda sala halê me ew e. Weya rast bijî. Bawer bike kêşeka domdirêj e û her sal jî em ê dikevîne yê de û çend bonek çêdibî çend em bêjîn sersalek çêdibîtin xelkê me dikevîte di vê kêşê de. Zor zor spas bo te kak Şêrwan. Îşala çareser bibîtin. Semîra digel me. Zorê giran e, zor zorê giran e. Belê. Belê. Giran e tişt. Belê Xwedê erê Xwedê giran e. Belê. Te tişt kirîne Semîra? Belê. Tu çûye bazarî? Erê Xwedê. Yanî te çi ferq dîtiye navbeyna em bêjîn berî Remezanê û vê gavê tişt çi lê hatiye ew tiştê te kirîn berî Remezanê bi çawa bûn? Gelek ji vê gavê girantir e. Belê. Tişt vê gavê girantir e. Ey tu bînî eve xitakê dikê ne? Xwedê ma çi bêjin? Ên me xirane. Xwedê peke heke xir wana ken wêdî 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 ej wan. Rast e. Zor zor spas bo te Semîra tu ser çavê min hatî. Ser çavê min xêr û selamet. Kî digel me bû? Sergul. Canî bira başî. Ser çavên min tu başî? Behestî bî inşallah. Dest xweşiyê da baranê te dikim. Zor zor spas bo te tu her sax bî inşallah. Kerem ke. Bele rastî kak Bilbil tij bi govê nayê te kirîn. Belê. Bele tij gelek gelekî giran e û kes jî harî kar nîne diyer feqîr û jara ku destê feqîrî bigirîtin. Boçî bi gavê kesek harîkariya feqîrî naketin. Ma ev ne wijdanî ye ku gele he. Bi gavê tu here dikandara dê fît qotin dê bi te tişt yê giran e û boçî wesanê nîne jî boçî harîkariya feqîrî nakin. Yanî wekî biraderekî têlefon kirî gotî ka bo yê kirî bêjte min bi 18 dolara min ê kirî firoşît 50 hezara. Ber rast e. Min bi gavê me yanî cilûbergê di eydê me yê dikirî. Bi gavê yê biçîk tu here kire yê emê du sal bîtin sê sal bîtin tu bi sîha jî tu nakirî. We. Bazirgê mezinî deyne çendê. Belê. Ev eşiyê mezinî jî em. Min xwe kirî nanê min heqekî wisa lê da. Bez kiraz bi gavê 40 hezar û 50 hezar xwe ne kurt e gok xelkî kene he. Belê. Yanî tu û berî nûke jî em bijîn tu ya çûye bazarî te dîtî ev bazare nebûye, ev giraniye nebûye. Be boçî berî Remezanê giran nake nikay bilbil. Belê we. Erê Remezan. Ma heyva Remezanê heyva xêr û xêratan e. Boçî tiştî feqîr û jara dê giran kin. Tu dibînî me kiriye heyva bazirganiyê? Belê. Tu dibînî me kiriye heyva bazirganiyê? Xwedê manê welê hat kak Bilbil. Welê hat. Belê. Çikî berê Remezanê tuş cêwaz bû ji bigavê. Belê. Ev e ergê me. Belê ev e ergê me hemiya ye û em wekî gotî rewşenbîriyekê bi xwe werbigirîn. Yanî Sergul yanî em ne hema bêjîn ola tişt giran bû. Ez biçim. Em bêjîn pisyara mafê xwe bikem were ev layenê peywendîdar bav û bazar giran bû filan tişte wila te nerazîbîna xwe diyar kem. Wekî gotî hereke ye, hereke ye belku dîv hewara min bên dîv gaziya min bên wan ewsa. Rastî kay bir divê bigoyê cihê peywendar jî nenî hayî kaya ferqî neke. Ma bigovê xelkê bigovê mesûlî şila jî feqîr e. Bila mesûl pê xwe şila feqîrî ne bila feqîr ne dît pirsa da. Belê. Zor zor spas bo te Sergul. Zor zor spas bo te. Êşa hemiya ya nêzîkî êke. Zêdan kak Zêdan. Çawanî bira başî? Ser serê min, ser çavêt min. Dest xweşiyê li te û bernamê te dikem bi rastî bernameyekî serkeftî ye. Dest xweşiyê li te jî dikem bo peywendiya te digel me kak Zêdan. Bi rastî dibêjin Remezan heyva xêra, destnûke û bûye ya giranî û bazirganiyê. Belê. Mixabin. Berî nûke ez li sîkê bûm. Ez min çûm bi xwe pêlavekî dikirim. Min a kirî bi 30,000 e. Çima bi rexî ve 35 e bi çila. Bo çi wisa bîtin ma? Yanî heta giran û giraniyê jî em bêjîn mistewayekê nîne ku evî û yê dî wek yek bîn. Hema hema bila sîha bin hemiya da da dilê mirovî bi xwe nesajît. Belê belê bi destvanî dibîtin lijnek radîtin tehdîdkirina bazarî her metreyek bi neyê çila firoş yê 45 yê şêsta. Ma ne wisa ye? Tebîî wisa ye. Yanî wekî me got tîviya bîtin tiştek hebîtin hemî wekî yek çinku Ma wekî te amaje pê kirî pêlavek e, ev e wekî wê ye, wekî êk e. Madem wekî êk e, eger çi ye dê zêdetir bîtin. Yanî heke zêdetir jî bît em bêjîn berkirê belku pênsedekê zêdetir bît. Çimku heke tu her pêlavekê 5000 û 10,000 lê zêde kirî ev e te sê çar kirêyek lê îna derî. Heger hindek bêjin berkirê ye jî ma ne wisa ew jî. Bel. Hindekê te bi rastî êkê hey pê çê bît kirî, belke êkê hey pê çê nabît bikirî. Feqîr e ma bo çi dê wisa giran bîtin. Û bi rastî em xwe jî Herêma Kurdistanê zengîn e, bo çi dê wer xwe ketin ku ala me feqîr bimînîtin. Divê ragihandinek hebîtin bo vê çendê. Belê, tu dibînî ragihandinê rolê xwe dîtiye em bêjîn hişyarkirina civakî de, hişyarkirina wa kesa de ew ê ku ev rûke vî karî radibin, hişyarkirina texê giştî de ku bêjte xelkî babû tişt giran bû yan bêjte layenê peywendîdar ev e babetekê wisa heye. Tu bînî rolê xwe bi diristayî gehandiye? Bi rastî ya hey bes kêm. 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 Êkî ji wana kenala te ye, kesê dînî ne bes tu ye. Belê. Mixabin yanî hîviya me ew e ku em hemî wekî hem em hemî wekî ê kar bikin yanî çend ku wekî gotî destekê bi tenê jî deng jê nahêtin. Heke tu bi tenê bêjî ez bar nakim geyîte çi erda. Lê eger em gelek bîn belku tiştek pê ve bêtin. Zor zor spas bo te. Piştî min amaje jî pê da ji bilî bazarê gelek tiştê dît hene em hez kin tu serwanê ji bo vê yekê kehrebê, avê gelek tiştan. Belê. Heker te em bêjîn bîneriya bernameyê me kirbîtin di heftiya çûyî de me rêveberê avê mêvan kiribû, rêveberê karebê me mêvan kiribû û dê berdewam jî her di xizmetê de bîn û her çi tişt jî bikeyn ez bawer im kêm e jî bo beramberî bîneriya hewe. Destxweşiyê te kên û bernameyê te û xwe te jî. Zor zor spas bo te Şirîn gel me tu ma ser hêlê lêborînê ji te dixwazim. Kermo fermo Şirîn. Ez çawanî kak Bilbil. Ser serê min zor spas fermo. Destxweşiyê li bernameyê te dikim rastî bernameyekê cihê xwe de ye. Zor zor spas bo te. Û ev bobete gelekî gunca ye. Destxweşiyê li te dikim. Zor zor spas. Bi rastî nûke dibêjin dê reqabet ser dikandara bidin heçî bihayê kelûpelên xwe giran kitin bes ya çûn ve renîne heştî berî nûke heştî berî Remezanê ye û çi alîkariyê jî bo kesê nakin girantir ya çûn ve girantir e. Yanî tu dibînî wekî berî nû girantir e ji berî nûke? Ez bêjim her ştî berî nûke yanî çi ha kêm nekiriye. Belê. Tu çûye bazarî Şirîn? Belê ez çûm. Zor can e yanî mirovî bo çûnê cuda cuda jî hebin. Şirîn tu çûyî te dîtiye wekî berê ne tişt û hîç kêşe nebû e? Belê. Şirîn pisyarekê ji te bikem. Kerem ke. Pa tu nabînî em bêjîn ev e tenê gotineke me belav kirî ku em bêjîn tişt giran bûye. Xelkekî hema min û te û yêdî û yêdî dev xwe got giran bûye. Boçî pa ev xelke we dibêjîtin? Erê em hez dikeyn tiştî mezin keyn hecmê wî bideynê yan fiilen tiştek heye? Tu bêjî hemî xelkê xelet e. Nexêr Yasmîve ne ku emîn em tişta mezin kîn belê belê ev e ji bo dikandara dizivritin ku ew kelûpelên xwe giran dikin ku welê dikin ku mirov hin mezin kitin û bêjin kelûpelên wan giran in û harîkarî nîne. Zor zor spas bo te Şirîn xan zor zor spas. Te jî kewt ber bi rastî em gele mitabaa bernameyê te dikin bernameyeke gelekî xweş e cihê xwe de û gelek spasiya te dikim. Zor zor spas ez spasdar û memnûnê hewe me ku hûn bîneriya bernameyê me dikin û berdewam peywendiyê me dikin zor zor spas. Gelek spas bo te kak Zor spas bo te kak heval demê te baş kerem ke bira. Çanî başî bira. Ser çavên min heke piçek dengê kak hevalî bilindtir lê bêt. Sebaret babetê we Xwedê gelekî cihê xwe daye. Zor zor spas bo te gelek kerem ke kak heval te çi dîtiye te dîtiye tişt giran bûye te dîtiye wekû Şirîn Xanê gotî belkû hind giran nebibîtin. Belê min hay ji te heye kak heval bêjim te ageh li min heye? Belê belê ser Bêjim te bazar çawa dîtiye? Tu çûye bazarî, te dîtiye tişt giran bûye, te dîtiye giran nebûye, te dîtiye dema giran bûyî me nerazîbûyîna xwe gihandiye layenên peywendîdar belê fi'len tiştê giran bûy? Xwedê yê giran bî bes va em bi xwe çinakin hema em bes bêjin û çinakin tu li peywendîdar nînin. Eger çi ye ku em çinakeyn? Xwedê eger ew hema em xwe îsrafê ji gelekê dikin lewma tişt giran dikin heyvet Remezanê de an cejnê de. Bel. Bes tu nabînî eve Remezan em bêjîn heyva xêra ev ya bîtin. Em ê dibêjin heyva xêra em ê zikê xwe û çavê xwe û dest û pêt xwe wekî gotî vedigirîn ji gelek tişta mane wisa ma dê boçî ji îstîxlala xelkekê çinku xelk dê her kirît çiklête dê kirît cilke dê bo zarokî kirît xwarine dê kirît Dilê te çi te tiştî pitir ne wekî rojên dî mane wisa? Belê Xwedê ya rast dibêje. Ema hevê wele tu yekê bi xwe û kesî lê peywendîdar nînin ema di şûnê bo kes ema dê giran tenê nînin. Belê. Zor zor supas bo te kak heval ku te peywendî gel me de kirî. Şirîn demê te baş. Şîlan. Bibûre. Belê. Demê te baş Şîlan. Selam aleykum. Aleykum esselam û rehmetullah. Fermo. Dest xweşê bernameyê te dikim. Rastî bernameyekî cihê xwe de ye. Em hemû gava bînerî bernameyê te dikin. Spas. Em pişyara me sebaret babetê Remezanê ba kelûpela. Belê. Rastî xelkê me Remezanê bînin cihê fêlbaziya, cihê yanî nizanim çawa dibînin. Rastî Remezanê cihê ne rehme, ez ku ne rehm. Tu zanî Xwe ez wekî şexs min cihê xwe berî Remezanê kirî. Belê. Tirsa giraniyê de. Min xwe te kirî Remezanê de Remezanê berî Remezanê min xwe te kirî gote min pênciya. Remezanê de ez çûm min qatê xwe biha kir gote min şêsta. Ma min çi xwe dê qebûl kir şêsta. Yanî wel me kirî berî Remezanê du xutba sê xutba min di ser sî kir. Neyêrin em dijîn girtê giran bû. Kur terazî nêka xirt şêsta. Yanî xwedê qebûl nake nizanim. Rastî bênîzamiye gelek. Eve bo cê berpirsyar heqe nizamekê bizanin hemî tiştek hêj be. Ti er û ew cî ew tiştê vê tiştê xwe giran neke. Eger tu giran kirin da yanî ça xirame ser hev bide. Tu zahe bide. Heger tu jî da vî tiştî neke. Belê. Şîlan xan, tu dibînî heger em bêjîn dikandarek yan her cihek hate dayê xistin, te dît ne çi cara dayê xistî, ya şin ve hinde cara tiştê wisa heke tu bînî bête dayê xistin û Ruq'ek bête helawîstin dikanayî ve bêjît ev dikana hatiye dayxistin bi egera vî tiştî. Tu bêjî hindekên dijî pê ve neçin yan em bêjîn wextê dibînin dikana cîranî ya girtiye ew tiştê xwe erzantir lê ket yan em bêjîn edaletekê bêxte nav bazarî de. Belê, bi rastî min min xwe nedîtiye ku dikan hatiye girtin. Bêguman eger dikan hatiba girtin û sizayekê tund heba Çi pê nevêt hemî dayik nîzam bin û cihê çavê kirinê lê heba hemî da dikan wek yek bin û da ta tirs dayik bitirsin da ve yanî ev pêşivî ev tişte hebit û gelek geleka giring e. Belê. Boçî em fêr bûyne ku em gazinda xwe fi'len bigehîn ne layenê peywendîdar. Tu bêjî em fêr bibîn, fêr bûyne yan bêjîn ku em gazinda xwe bigehîn ne layenê peywendîdar. Xwedê manê ta ta radeyekê. Ta radeyekê. Ta radeyekê. Zor zor spas bo te Şîlan xan tu digel me bûy zor spas bo peywendiya te ser serê me hatî kak Mihemed demê te baş. Merheba bira. Ser serê min kak Mihemed fermo bira. Bira min divê tu piçek derfetê dî me. Wey ser serê xwe fermo. Ser û çavê te sax bin ez çavê te maç dikim. Tu birayê mezin î fermo. Bira xwedê em pêşmerge ne. Eve çend rojeke em ê tatîne mal miflis. Miflis me yê deng kirî û me yê dayî sare. Belê. Heta em pê gehiştîn mal pê gehiştîn nav piçikê xwe û me şerm dikir jî em mînin pal wacibî wacibê xwe cidî dikin. Heke wacib cidî dikirin heba parek zêdetir heba ema cidî dikin. Heqê Qur'ana Şerîf eve çend roj e ez xwe bibînim ez çim tiştê eydê bikerim nîne xwe dereme. 3000 a zêdetir nîne. Dûr ez jî bo xwe dim pakîtekê cigara kêşim ji qehra. An jî ez jî çim bo hezara nanî kerim ji firnê bo fitarê û hezara dî çilê bikim dim şerbetek am kim destê mesela piçîka de dê çilê kir. Heqê Qur'ana Şerîf ez ê çim helaqe firoşim ka dê bo piçîka cilik pê ênan ez ê xwe hêlim bê cilik ez ê kêloyek çiklêta tenê kerim bes bo şermê. Misîn xwar bes heydê nekim ji qehra. Ez biçim ama biçim wacibê wê bila bêm kuştin çilê bêm ez piçikê xwe rezîl nebînim. Zikat jî nînin bo me zikat kom kirin bes çi pare bo me nehatin. Zikatê me çin rast e. Bes hindekê dî zikat xwedê ji ava me qeter pê ve û ji hêsîla pêvetir bo pêşmergeyê serif nekirin. Vêca çi xwe yê xwe kim, neqla dê ji eyne eydê hol me kir û remezanê jî hol me kir, newroza jî hol me dikin. Nadin me, ne xweşiyê didin me, ne nexweşiyê didin me, ne remezan xêr e xêr. Vêca heke remezanê ratib neyên mirov, eve sê eyd e jî goştê pezî nehatiye di mala min de. Malê dilê min jî xwesta ji dest sehekimê biçim şolî bloka bikêşim bo sê tebeqiyê du tebeqiyê piştê. Xwedê bo du tebeqiyê ez ê bloka pişta dikêşim. Vêca ka mirov çi bo vî xelkî bêjitin? Bila ka bizanin kîşkin malit pêşmerga Xwedê mal ji malit pêşmerga feqîrtir nîne. Bila zengîn bi xwe qesta malit pêşmerga bikit. Feqîrê tey nenînin hindek bê zalam in jî. Jinika şol dikir, destê xwe li bêr vî digerit, haşe dibêjî tu dirawa dikî, dirawa nakir, ji mecbîriya xwe dê di heyalê xwe xwe dan kitin. Ez bi xwe çûm sîkê min bo kuça xwe jilikê pisyar kirî, Xwedê wekîlê min û te bi digot 6000 e. Û min pare jî nebîn bes min got ez ê pisyar kim ka heke ez bînim ez ê şêm bikerim an ne. Ez hatim min got te malê ji min hat. Em ez ê helaqa firoşim ez ê bo te û piçîka kerim bila ez nînim bê cilik ez ê kêloyek çiklêta û kerim bo salam hema bo şermê. Ez jî dê mal van bo xwe ji qehra çim direkê. Xwedê miskîn xwar bî bi cilkê eskerî roja eydê ez sîkê de xwe bikujim yê pêşmerga. Vêca min divê dengê min bişitin van evê xwe li pêşmergeyê dikine xwedan van wezîra we. Evro çendê Remezanê pazdehê Remezanê mane guneh e. Xelkek mînit bêkar e. Ez çavê te maçê dikim. Înşallah Xwedê te serferaz kit û vî bernamê te deynatî. Wellahî ez memnûnê te me. Ser çava Û min nevî ez baxivim jî wekî gotî Kak Mihemed Xwedê dilê min tijî ez bêjim nexweşî bû. Min ev ya ez baxivim min viya çinku mirovî daîmen divêt dilê xwe bo yekî veketeve. Bawer bike her gava mirov dilê xwe veketeve hindek ez bêjim xem û êşa mirovî jî piçek sivik bîtin. Kak Mihemedî jî dilê xwe vekireve. Bawer bike mixabin pêşmergehek hebîtin ev vî şêwey il Kurdistanê bît, il Dihûkê bît, il Zaxo bît, il her cihekê bît. Mixabin pêşmergeheke di vî zirofî de ev rûke bijîtin. Hêviya min ew e hemiya guh li dengê Kak Mihemedî bîtin. Hemiya guh li dengê van xwişk û bira hemiya hebîtin. Heyveka xêrê ye û heyveka bereketê ye û ji bilî em bêjîn hindek kesên hey feqîr ji bilî hikûmet jî çavê xwe bide tê. Hindek kesên hey feqîr bila mirov zanît dê çawa wekî Kak Mihemedî gotî zikata xwe dete kê, xêra xwe dê dete kê, fitra xwe dê dete kê û heta dîmayê. Dayika Lavînê gelek mal ser hêlê lêborînê ji te dixwazim fermo. Dayika Lavînê. Alo. Dayika Lavînê bila kerem ket. Belê. Diyar e dayika Lavînê nemat gel me û gelek mal ser hêlê ez lêborînê ji te dixwazim dayika Lavînê. Biradera geleka peywendî kir û geleka jî em bêjîn boçûnên cuda cuda hebûn. Xwedê min yanî min sûnd jî xwar min hez kir hemiya gotba min bazar gelekê baş e û hîç giranî bi xwe ve nedîtiye û çinku bila ez tenê xelet bim lê bila xelk hemiyê rast bîtin. Gelek cihê serbilindiye heker nav vê komalgehê xirekê de ez bêjim êkê wekî min ê xelet bît. Min hez kir hemiya gotba min ne tu ê xeletî. Rastî min hez nedikir hemî bêjine min wela tu ê rastî bazarê giran bûyî çinku ev e cihê dilgiraniyê ye bo mirovî û heman dem de cihê kêmasiyê ye jî rastî. Dayika Lavînê we gotî? Dayika Lavînê dubare nema digel me her lêborînê ji te dixwazim. Arîn Arî kerem ke kak Arî. Demê te baş kak Arî heker dengê xwe piçek bilind key birayê min. Başî berê. Serslerê min zor spas. Fermo bira. Bira ez xelet ez xelet nebim bihayê kelû bela giran nebû belku wîjdan û heriftin. Rastî bi rastî mixabin misilmanên me geş bine bi astey ku bihayê tişta giran bikin sekê. Rastî ne cûleke lê ye ku em ser giran bikin ne mesîhiyeke hem zor lê de ye. Ger rêza min bû heme diyane sekê. Bihê min heme misilman in kesê biyanê nasmeda niye. Ez tênagem cilûbergê Eger kavayek min kirî bî 40 hezar a, dibêjin 40 dolar e, eger biştên kî dibi çewêrê renge 20 dolar ziyadtir çi wî dest e. Kî hê giran dike? Em gazindal kî bike? Bo hikûmetê bike. Bo çi em gazindal xwe neke? Baş e bo çi em ca sansurek ser me bînin? Hemû gava lêpêçîn eve ser me bînin. Baş e bo çi wîjdana me nalet bibî? Em rojiya xwe digirî, bo kê digirî? Bawer bike rojiyê me ne bo Xwedê ne û ne bo Pêxember e û ne bo esman e. Rojiyê me bes zandine be beyne alemê mirsî roja rojiyê girtin bes çi cûre rojî girtinek tenê nav tenê xwe girsîkirin û yek tiştê dî beramber nîye. Nivêja me jî bawer nake Xwedê bizanîn ka ez ev tişte ez bêjim maye ya ne bes nivêja min bawer nakim biçite esmana. Çimkî nivêja me ji bes xuyayî ye bes ez beyne alemeke em misilman in û nivêja dike. Eger ne zor tiştê hey Qenaet ge hemberî xêra xêra nabijim rojî eva zor kêmtir nîye. Werin do destê feqîra bigîn do destê ku di bigîn. Werin da feqîrê pir bi tengasî bînîne derê. Em ê dînê zortirîn xelkê me bibûre bibûre ez axiftina xwe bêjim em ê dînê zortirîn xelkê me welat em hemî bêne feqîre feqîre feqîre. Xwe em destê feqîrekê nagîrin. Em bû çavê xwe nabîne feqîrekê em bû tişta giran bike. Yanî heker em bêjîn babo hikûmetê karê xwe nekir layanê peywendîdar kaş kîş layanê hikûmî. Ma ez tu şê yanî layanê peywendîdar bêtin her dikandarekê heresekê bidan te ber walla îlla tu dê erzan firoşe yanî ne meqûl e ew jî ku em bêjîn walla em dê gazindê li wê bitinê keyn ew jî ne meqûl e xeletiya hey bes xwe her dikandarekê em bêjîn mirovekê nadan te ber Ku îlla vêtin tu erzan firoşî destpêk û dîmayîka vê zamîrê me wijdana me şol biketin. Qurban, em hemî dibêjin Remezan roja xêra ye, Remezan roja nizanim panê ez nizanim sansur bo hemi ca ser me bîtin, bo hemi ji tehda yanî bo çi hemi ca muraqibeyê ser serê me em dizanîn ev em fêr bibîn bijîn. Axîn bo ev tiştê em bêjin bawer bike em bêjin kufra wetibe Yanî kufr wek dibe ku hemû gavê de tehda te bidekin bes pêçewane ve kufr hindek haletan zor me baştir e. Nimûneyê li gode bêjim. Eger hikûmet tehdayê me neke tişta giran nekein yanî ku bêjin tişta ev dî neke em neşin bikin bo çikî me wîjdan nîye me zamîr nîye tiştê me xir û keş e xir serî çav e Her tiştekî bin zêrevanî jî ve bîtiyê mueqet e. Yan. Belê. Bêjim her tiştekê bin zêrevaniyê ve û bin xurtiyê çêbîtin mueqet e ma sibahî li wêrê nîne, du siba li wêrê nîne. Erê dê ma yanî devê hikûmeta me her dikandarekê du sê eskerekê dan te bede dike tişta giran neke. Meqûl nîne. Zanê mişkila me çi ye? Bira em em rojiya digirîn bes bawer bike em rokeş digirîn em bi Xwedê nagirîn. Em bes bi hindê bêjine alem hê em rojiya digirîn eger ne werin destê feqîra bigirin baveke xêra wê tu rojiyê kêmtir nîye. Alîkariyê ku di bikin, alîkariya feqîrê bikin, bes kî bike dikandarê me dike ger ger îhtirama min bi dikandarê pîştan zehmet e zor. Zor zor sipas bo te kak Arî wellahî peyvên te hemî cihê xwe de bûn û ser çavî bûn. Babê Dêrkî digel me. Elo êva baş kekê bilbil tu Ser çawa yî serê bira? min wellahî ez gelek gelekê baş im. Min gul dengê hewe bîtin heqîqet ez gelek baş dibim. Bawer bike malê ku em ji programê te dibînîn em gelek keyfxweş dîn bi rastî bi mifane kekê bilbil. Ez memnûnê we me û ez xizmetkarê hewe me êk êk e. Gelek gelek spas heke tu xizmetkar bî em jî digel te de bi rastî destek tenê deng jê nayê. Ebed. Kekê bilbil heke mirov seh kete nav Kurdistanê de. Taybet heyva Remezanê da giranî û erjaniyê. Belê. Bawer bike yanî xêreka geleka mezin e heke vê gavê bi dikandar, beqal, ticar yanî wes wê heyvê ye wê heyvê de yanî ne wabî ticar ticareteka ticaret bike di heyva Remezanê de vê gavê Xwedê nade te mirovî. Tebîî jî eger wî ticarî yan wî beqalî wî dikandarî di heyva Remezanê de pêncî wereqe fayde kirin bariya te bê di heyva dîv de yekê bêjte ka sed wereqe ez tu rê ticaretekî kin gel wel gelek were xwedî sed wereqê bîdê çin ha. Tebîî wisa wijdan kar neyne adî. Wijdan dê xwedî yekê bilbil di nav Kurdistanê de eger tiştekê xelayeka peyda bî. Belê. Baweriya te ji xwedî bê. Bêje xela çi? Belê. Yekê bilbil eke seyara min û te Monîka min û te 2014 bî panzî nebî kê ma ew çi ye? Wellahî niza bo çi ye? Eke qesra min û te villa min û te bi heftê deftera bî gaz û kareb tê ve nebî ma ew ne xela ye? Belê wellahî. Xelaka gelek ew zengê Rebbil Alemîn em wekî notoyekê zivrandîn. Bila xelkê zengîn bî, tekê bil bila birayê min û te yê zengîn bî. Bes Rebbil Alemîn em wekî notoyekê zivrandîn. Notoyekê gelek mal zengîn got, haşa haşa nişan hêstirekî bikirin, kerekî bikirin, birayê min biçine kerê û deştanê û Îranê. Rastî, yanî eve eve ji çi têtin kekê bilbil. Tabî îşeke rojeke te reqabê reqabe bila Ne gel îtîfaqê gel ticarî biket, ne gel mirovê zengîn biket, ne gel beqalî biket, nexêr bi zehketê bi zanî şol biketin gel hikû gel gel vî xelkî kekê bilbil. Belê usta. Destpêk û dîwan. Ez ê nimûnekê bo deyînim kekê bilbil. Berî fetrekê bariyede bi kurê melik ki hate vî bajêrê me bajêrekî piçîk e. Hat fêrê menteqeka siyahî ye. Weko derketî hindek çûne berî çi gotê? Gotê cisrekê li vêrê hatiye çêkirin nizanim çend milyon kron, kronê vêrê lê çû. Her milyonek 20 defter e. Yanî çawa hind lê çû bes rêka paysîklê lê çêkiribû. Belê. Gotê bila ez ê dîv gerkim. Ev e kurê melikî bû heqê wî pê naçîtin bes zehkê. Gotê ev ê dî îcarayê giran ken. Vêrê kekê bil bil xanî ehlî ne yanî ne hikûmî ne bara xwe dirê îcarê. Got îcar nik xwe yê zêde bikin. Yanî ev pisyare xirş kurê melikî kirin. Aya vê gavê xelk pisyarê ji pêk ketin bi rastî. Ez destxweşiyê li te dikim kekê bil bil hêvîdar im Rebbil Alemîn em wextî ku wekî notoyê kî li zirandîn me hêj to wê vetir nevetin xelaya xela nav me peyda kirî. Milyonekê besî ka doyekê tu yek filis nazivirînî. Milyonek wextê xwe nextê jinekê bû bi rastî. Destxweşiyê li te dikim kekê Bilbil û zor Zor spas. zor supas bo te babê Dêrkî tu berdewam bînerê me yû hemî kes bînerê me ne zor zor supas bo hewe ku hîn peywendiyê digel me diken kak Barzan digel me. Em kate baş birayê birêzim. Serçav zor be xêr bey kak Barzan. Birayê birêzim dest pêkê hêwadarim serkewtû bin li jiyan Zor te li zor te were spas carananî tu şerwa. pêşkêş dekin bi êmê hawlatî. Zor spas le xizmetî êwey hawlatî. Ba min çend wiştê xwe ku hawlatiyek li deverî Badînanê we li Qilele yek kelek çiyo çend qise bikim bo ku rojêk weko îmroy mangî Remezan ke çi xêr û xêrat e û setan newt û nuhî xelkî êre bisulmana herêmî Kurdistana bilam zor bedaxewa مانگی ڕەمەزانە لێمان کردووە بە مانگی توجاڕی و مانگی بازرگانیی زۆر گەورەوە، بەڕاستی ئەمە جێی داخی ئێمەیە، بەس من نایگەڕێنمەوە بۆ هاوڵاتی، ئێمەی هاوڵاتی ئەیگەڕێنمەوە بۆ کەمتەرخەمەتی حکومەتی ئێمەی هەرێمی کوردستانە، بەڕاستیدا من لێرە وا ئەیبینم چ چ ڕقابێک نییە، ڕقابێک دانەنراوە بۆ بۆ ئەم خەڵکەی ئەم دوکاندارانەی کە کە شت ئەفرۆشن بە کەیفی خۆیان بڕۆ بەم دوکانە سعرێکت بۆ ئەڵێ بڕۆ بەم دوکانەکەی تر سعرێکی خەیاڵیت پێ ئەڵێ ئەمە بۆ کێ ئەگەڕێتەوە ئەمە بۆ حکومەتەکەی ئێمە دەگەرێتەوە حکومەتێکمان هەیە بەڵام زۆر بەداخەوە بەڕاستی حکومەتێکمان هەیە نە نەزانێ شێوانی پیلان چۆنە نە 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 بەڕاستی نە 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 بەو شکلە تەسەرفات دەکات کە ڕقابێکی هەبێت بەیانی دوکاندارێ بە کەیفی خۆی تەسەروفات بکا بڵێن 16 غەلەت نەکا ئەمڕۆکە حکومەت ئەمڕۆکە کوردستانی ئێمە ساحبی قانونێک و یاسایەکە و ئەمڕۆکە ئێمە یعنی لەم ماوەیە داوای دەوڵەتێکی سەربەخۆ ئەکەین کەچی کەچی لە ناو هەرێمی کوردستانە بەڵام زۆر بەداخەوە لە عێراق وێرانترە هەرچی بە کەیفی خۆی تەسەروفات دەکا بە تایبەت لە دەڤەری بادینان چونکە من خەڵکی دەڤەری بادینانم ئەچم بۆ ناو بازار شتێ ئەکڕم بەڕاستی کە بە 10,000 بێ ئەچم بۆ دوکانێکی تر یەکسەر بە من ئەڵێ بە 15,000 یان بە 5,000 دینار یعنی شێوەکانیان زۆر لە یەک دوورە ئەمەش ئەگەڕێتەوە بۆ بۆ حکومەت و ئەگەڕێتەوە بۆ هاوڵاتی ئێمە بە چی ئەگەڕێتەوە بۆ هاوڵاتی وەکو ئێمە ئێمە بێدەنگی لەم حکومەتەی خۆمانە ئێمە بێدەنگین حکومەت چۆن تەسەروفات ئەکا قسێکی قسێکی کوردەواری خۆمان هەیە ئەڵێ ئەگەر گرتت بەشیری بەری نابی بە پیری ئێمە تەسەروفاتی ئێمە لە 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 حکومەتی ئێمەوە. بەرچاو ئەگرین یانی تەمەشا کەن حکومەتی من حکومەتێکە بەڕاستی من بەو پەڕی ڕێز و ئیحترامم بۆ هەموو کەسێک بۆ هەموو حزب و لایەنێک حکومەتی من حکومەتێک حکومەتێکە مەشغول نییە بە بە سیستەمی هەرێمی کوردستان و حکومەتێکە مەشغولە بە دزیەوە تۆ بڕۆ هەندێک شتی گەورە ئەلۆ تەلەفۆنا کاک بارزانی نەماد گەل مە لێبورینێ شتە دخوازین کاک بارزان باوەرێ مە ڤە دیمایک پەیوەندی بوو بەێ بەێ بینەرێن هێژا وەکو هەوە دیتی هژمارەکە پەیوەندی هات و هەمیژی ئەم بێژین و سابوون کو مرۆڤ هەست لاوازیەکی بکەتن مرۆڤ هەست کێماسیەکی بکەتن ناوە دلێ خۆدا کو ئەڤروکە بەلکو عەدالەتەک نەبیتن بەلکو زەمیرێ مە یە درستایی شول ناکەتن و حەتا دیمایێ هەر برادەرەکێژی ئەم بێژین دلێ خو ئاخفتنا خو گوت و ڕێز بو هەمی ئاخفتنا هەنە و هین سەر سەر و سەر چاڤێت مەنە هیڤیا من ئەوە نەب تنێ بیتە هیڤیا لایەنێ پەیوەندیدار ئەم ژی دەستێ خو بکەینە دگەل دەستێ کو داداوەکی کاک محەمەدی تەلەفۆن کری زاخۆ یەعنی پێشمەرگەیەک بیت حەتا ڤێگاڤێ ئەم بێژین هۆسا لاوازی ژیانێ بەتە سەری مخابن و حەتا کەنگی ئەز گەلەک تەلەفۆنا کاک محەمەدی ژی ئەم بێژین داخبار بووم و باوەر کەمە هەر ئێکێ گوهێ خو دابیتە بەرنامەی ژی هەکەر خو بدانیتە جهێ وی بەلکو دێ هزرێت وی پتر ژی لوی ئەم بێژن نەخۆش بن و دلێ وی دێ نەخۆش بیت هیڤیا من ئەوە ئەڤ خەلەکە ببیتە جهێ دلخۆشی و ببیتە جهێ ئەم بێژین شول کرنا زەمیر و وژدانێ مە هەمیا ببیتە شول کرنا ببیتە ئەگەرەک بۆ شول کرنا لایەنێن پەیوەندیدار سەر ڤان خالێن هۆسا ببیتە ئەگەرەک بۆ پتر کارکردنا دەزگایان ڕاگەهاندنێ پتر کارکردنا مامۆستایان ئاینی بڕێز ڤەک و لسەر مینبەرە ئەم بێژین ئەڤێ بانگەوازیێ بگەهیننە خەلکی بۆیەکێ خەلکەک زەمیر و وژدانێن خۆ بدەتە شولی تا خەلەکەکا دی و ئەم بێژین بەرنامەیەکی دی ئێڤارە بادینان گەر ڕێز و سڵاڤێن هەمی ستافێ کاری یێن بەرنامەی کو بەردەوام مەڤەت واستیێن حەتا موهین و خەلەکەکا دی ژێر چاڤدیریا خودای مەزن دا بن بخاترەوە.